Navê Xwedayê mezin dilovan bi navê malbata Şehîd Mihemed Reşîd em xêr hatina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye dikin. Rastî evroka gorîna heft sale birayê min ê şehîd bûyî. Ha em xwîna wî li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û cenabê serokî û eva ne şehîdê me şehîdê Kurdistanê hemî ye yê her çar parçeyê Kurdistanê ye û wekî gotî ne şehîdê ewlî û ne doye ye yanî em xwîna wîna careke dî jî ez dibêjim em her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û xaseten dayika min dayika şehîdî rastî ez ê çi bêjim yanî hema hende. Ser serê min hatin û ser çavê min hatin bûyîna vê dayika min bila ti cara negirî. Rastî dibêjim. Bila ti cara rindikê xwe nebarênê ku ev şehîdênê serfiraziye bo me. Elhamdülillah şükür ji Xwedê re. Ez ne baş me. Elhamdülillah. Ev şehîdênê Şükür ji Xwedê re. Ne şehîdê me hemî ye. Yani şehîdê Kurdistanê hemî yê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Şükür ji Xwedê re. Ez duyim ez dêka xwe jî ku ti cara bila rondika nebarîne. Wa hêstira ji çavê nebînim. Ev şehîd şehîdê her çar parçeya ye. Şükür ji Xwedê re. Elhamdülillah. Ez ne baş me. Ser serê min ser çavê me hatin Hemû dîsa ser serê min ser jêdê çavê min were. û heta Elhamdülillah şükür ji Xwedê re. heta em sax jî em ê ser vê rêbaza Barzanî bin. Elhamdülillah. Ne niha ser vê rêkê ne. Tu ser vê rêkê ne. Elhamdülillah şükür ji Xwedê re.